187 sala berî vê Alexander Pushkin Dantes vedixwîne duelloyê û trajediyeke mezin tê jiyandin. Em niha li Moskovayê ser kolana Arba din. Alexander Pushkin li vê kolanê ev avahî ez ber sekinî me li vir hatiye dinê sala 1790 da. Dadika wî Armîna jê re çîrok û destana dibêje. Ew çîrok û destan û efsanê Rûsa tesîreke mezin ser Puşkîn dikir. Zimanê bêja wî de jî xwe didin der. Dostoyevskî dibêje Puşkîn wek weliya bû Puşkîn. Pêşerojê agahî dida mirovan. Bi rastî jî wisa tê xuya. Pêşeroja xwe jî dîtiye Puşkîn. Romana wî Yevgînî Onegîn hema bêjin trajediya ku hatiye serê Puşkîn ye dide nîşan. Li gorî wê romanê dilê keçika bi navê Tatya Yevgînî de ye. Lê dilê Yevgînî Olga xwişka wê de ye. Olga dergîstî ye. Dema ku dergîstiyê Olgayê vê dibîhê Yevgînî vedixwîne duelloyê. Ji sedsala pêncan şûndatir çandeke duelloyê heye. Ewropayê û Rûsyayê. Dema ku hurmeta yekî re bê lîstin, ew yê li hemberî xwe vedixwîne duelloyê. An bi şûran an bi çekan derdikevin li hemberî hev, êdî xadê daye kê kî berx e, kî beran e. Di wê duelloyê de Yevgînî lê dixê dergîstiyê Olgayê dikuje. Heman trajedî yê bê serê Puşkîn jî. Dawiya salê 1820 de dilê wî dikeve keçikeke bi navê Natalya li vî bajarî. Lê Natalya rû nadê. Puşkîn dibêje êdî bila erdê Moskovayê li me heram be, tevî artêşê dibe, berê xwe de Kafkasyayê, diçe Qersê û Erziromê. Pirtûkek jî nivîsiye, navê pirtûka wî Rêwîtiya Erziromê ye, wênê Qersê xêz kiriye bi xwe. Puşkîn sê çar sala Qersê û Erziromê wê heremê tevî artêşê ye. Dema vedigere Moskovayê Natalyayê dema dibîne disa agir dikeve nava hinavê wê. Malbata Natalyayê dibînin Puşkîn mirovekî arîstokrat e, ji bo qîza wan jî yekî baş e. Qîzikê tînin rê Puşkîn û Natalya dizewicin. Demekê şûnda Puşkîn û Natalya vê malê bar dikin diçin San Petersburgê. Dilê yekî Fransız dikeve Natalyayê. Dilê Dantes. Ev kî tê ber gohê Puşkîn, pir zora Puşkîn diçe. Dantes re dibêje were em ê duello bikin. Erê Cemaeta Ezîz 27 çilê sala 1837 de. 187 sala berî vê Puşkîn vê rojê bi Dantes re derdikeve duello. Du gule diteqin. Gula Puşkîn serê Dantes dikeve û Dantes dimire. Gula Dantes zikê Puşkîn dikeve. Puşkîn di roja şûnda.